Endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya Enekesê dibêje, PYD dixwaze desthilatdarê Rojavayê Kurdistanê be û yan jî wê Rojavayê Kurdistanê wêran bike û ji ber vê çendî xelkê Rojavayê Kurdistanê çavê wan li vegera Pêşmergeyê Kurdistanê ye. Îbrahîm Biro, endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya Encûmena Nîştîmaniya Kurd li Sûriyê û Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê ragihand ku Amerîka berdewam digot ku her demekê bixwaze wê ji Sûriyê vekişe û eger hêzên Amerîka vekişin û tu rêkeftin neyêne kirin wê demê rewş wê aloz û xerab bibe. Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê got jî ku niha jimareya Leşkerê Roj 10,000 pêşmerge ye û eger Leşkerê Roj vegere Rojavayê Kurdistanê jimareya wan wê bibe 20,000 pêşmerge û da zanîn ku di dema niha de xelk gelek amade ye tevlî rêzên Leşkerê Roj bibe lê destpêkê de vegera Leşkerê Roj pêwîstî bi rêkeftina siyasî heye. Îbrahîm Biro got jî, Amerîka vekişe yan na, êrişên Tirkiye bo ser Rojavayê Kurdistanê cidî ne û eger PYD guhertinê di siyaseta xwe de neke û îdareyên nû ava neke, wê demê PYD Rojavayê Kurdistanê beriv rûxandinê dibe û êrişên Tirkiye wê bibine waqe. Endamê Komîta Peywendiyên Derve ya Enekesê, Ji bo vegera Leşkerê Roj bi tenê hendek danûstandin hatine kirin û hêvî kir ku ew danûstandin di bin çavdêriyê û serpereştiya Amerîka, Tirkiye, Herêma Kurdistanê û opozisyona Sûriyê de berdewam bin. Di dawî de Biro got jî ku tu kêşe li cem PYD'ê nîne eger Rojavayê Kurdistanê were wêrankirin, eger desthilat ji destê PYD'ê were derxistin.